Tev kul û derde. Tu dûrîm xistin dê serdê. Evînam tev kul û derde. Tu dûrîm xistin dê serdê. Ger tu bêjî dev ji min berdê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Ger tu bêjî dev ji min berdê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Pênc sala dosta min be. Çawa yekî dişxwer bibe. Pênc sala dosta min be. Çawa yekî dişxwer bibe. Agrê te ketî kezebê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Agrê te ketî kezebê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Axîn ji destê nezana. Ez xistim ser va zimana. Axîn ji destê nezana. Ez xistim ser va zimana. Heyfa evînî erzanê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Heyfa evînî erzanê. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Rojê carkê ziyar nebîne. Çawariya ber xwe bibînim. Rojê carkê ziyar nebînim. Çawariya ber xwe bibînim. Nana rindê wele min got her ro ez rahîl dibînim. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Nana rindê wele min got her ro ez rahîl dibînim. Mirin xweştir ji vî halî. Mirin xweştir ji vî halî. Temaşevanên hêja em gihîştin beşa xwe ya sohbetê. Di vê beşê de wek we jî dîte du heb ciwanên me hene ji Rihayê, ji Urfayê, ji Siweregê rabûn hatin. Îro em ê zêdetir ew kilamên ku ber wendabûnê ne. Ya rast îdî zêdetir yan kes hay ji wan nîne an jî xwedî li wan derneketine, derneketine holê. Îca her du mêvanên min û ku ji hev delaltir her du jî birayê hevdu ne. Li du van kilamên ku hatine veşartinê, vanê ku zêdetir kes wan naxwîne, vanê ku wek bêjin çanda me ya ya kevnare ye ya edebiyata devkî em jî ra dibêjin wêjeya devkî ye, li du wan diçin. Xisûseten kilamên yên derdora xwe wana kom dikin, wana xilas dikin. Ca îdî hîdî hîdî berê xwe didin bajar jî, navçeyê jî, Siweregê jî û dilê wan heye ku ji Siweregê jî derkevin xwe bidin hêla Rihayê û Entabê wê deverê. Îca ji bo vê xebata wan hem jî xebata wan di çi astê de ye hem jî kî ne gelo ew stranbêj, ew hunermend, ew dengbêj, ew kilam yan jî em bêjin çi ne gelo evan yekan. Em ê vê bernameyê de di vê beşa sohbetê de em ê hewl bidin heta saet yazdan hem sohbet hem jî muzîkê em li vê derê zêdetir bikin da ku bira hinek kul û derdê me jî bira rawestin yani. Hêvî dikim ev dilê we be bername. Di bira min got hene. Ahmet yê mezin e, Zehat jî yê piçûk e. Ahmet Küçükbayrak û Zehat Küçükbayrak bûn. Her du jî bi xêr hatine. Ser sera ser çava re hatine. Ez wê baweriyê de me we silavê germ jî ji me re haniye ji Siweregê he? Erê gelek silav ji dê û bavê me, ji diya min, ji bavê min û hemî kekê Husên baş re em bibêjin tê silavê me got tê germ Ser sera ser çava re Xwedê ji we razî be. Hûn ser sera ser çava re hatin. Spas. Hêvî dikim wisa rêwîtiya we jî baş bû yani. Gelek gelek baş. Meseleya meseleya wê bobelatê filan bûya zêdetir li hewalan ya ez bawer im he wisa hesasiyeta meriva heye ne? Rast rast gelek heye. Em û ew hatibûn girtin em bibêjin. Yanî milet ew kiribûn yanî ba maske tu bibêji, eldîwen tu bibê milet gelek önlem girtibû yanî. Belê belê. Ser sera ser çava re hatin. Temaşevan êja Zehat eva mehek nîne herhalde ji eskeriyê te hatî ne? 25 rewa. 25? Erê. Oho. Hê tivinga hê bîna okê hê okê heye barûdê serê heye. Erê nû hat. Ewela selam. Ser sera ser çava re hatin. Spas. Tabî çawa hat? Hemen yekser jî te nîşanî kir ez bawer im ne? Erê, rastî ya. Dawet nêzîk e? Dawet nêzîk înşellah be. Înşellah nêzîk be ka vê vê mese vê meselê zû zû hel bike ji ber ku mesele ku tê dawet mawet ya tirsim. Dest be wele dest bavê min Husên abi. Wa. Wele. Ji bo bavê te ez bawer im me sêr dike em jê re bijin bira destê xwe sivik bike yanî. Erê wele gerek ecele bike ew bike hinkî em bibêj vê bernameyê de ji kekê Husên jî bira jê re bibêje hinkî ecele bike ba îşanan bibê wer namîne. Em Zehat bizewicînin. Te dil heye yanî ne wisa? Yanî hema zû zû em bikin bi revê bobelatê jî ji ber ku rojî jî tê ha. Erê wela Ne wisa rojî jî Remezan jî tê. Îca em ser sera ser çava re hatine. Spas gelek spas. Saeta we xweş be. Di bernameyekî de temaşevan nêja min dîsa Ahmed û Zehat min kir mêvanê xwe. Wê hingê dest pê kiribûn, dest vê xebatê kiribûn. Hatibûn heta radeyekî jî gelek kilaman û strana jî tomar jî kiribûn, berhev jî kiribûn. Çawa ye û niha xebatê we çawa in û ketin kîja astê, we ji kîja dest pê kir, we çi tomar kir, we çi berhev kir? Xebat em bibê vî şeklî, niha li aliyê Ruhayê Soregê em bibêjin va dengbêjê kevn, em bibên ê rehmet kirînê ji ê zindî jê yek zatî apê min em bibên. Di wan kilamê wan ji ku de dest pê kir, çawa dest pê kir em bibêjin tembûrvanê wan kî bû? Ser wê şopê xebata me me hinek em bibên bîlgî we me kom kirin. We çawa wisa mesela we qerarek da yanî hema ji Hewes em bibêjin. Ji wir de hate wek emrekê çi ye? Wer hewes em bibêjin niha em bibên delalên berê û dengbêjiyên berê mesela em bibên ê Ayîbê Mistefê çiqas wekî dem bibê Şakîro mesela çiqayî tu gudar dike merî jê eciz nabe. Wer em bên heyamek heye yan em bên wer eşqek ewek li zemanê berê em bibên mazî meriya tim dibi şên de dibi ji wê şopê tu car meyî jê têr nabe. Belê. Al wê şopê ez ketim wa wana min got ez ê ka kîjan kilama ji ku hatî ji kê ew bûye em bibêjin û em bibê önceliklî em bibên dengbêjên yên Soregê rabûne. Em bibên. Mesela kî ne? Em dikarin hinek navê wan bilêv bikin ê kesê ku wan nas nake jî ê nas jî belkî hebe. Ê nas heye çawa em bibêjin Ayîbê Mistefê, Ayîbê Küçük Emera dibêjin ew fotrafê wî jî min girtibû. A ew heye mesela em bibên di sala 1960ê de dest pê kirî heta 1980ê. Ja tembûrvanê wî jî em bibêjin jê re wek mû zahat yanî jêr saz lê xistiye. Ew jî eynî şekilde kurê mamê wî em bibê pismamê wî Fîkret Küçükbayrak. Ji 1960ê de dest pê kirin va dengbêjî û wê çayê qasêt plaq hebûn. Ji wê derê de di wê dönemê de basmîş dikirin heta 1980ê. Ji wira şûn ve Fîkret rabû çû Îzmîrê, ji em bibêjin ji Söregê çû Îzmîrê. Demak derbas bû çend sal em bibêjin bi nexweşiya pîs ket, rehmet kir. A ji ber wê yekê em bibêjin Ayîbê Mistefê jî êdî bû peyê mezin, dev ji wê ew ê berda. Ew nekiriye. Niha heyatê ye. Ayî misal heyatê ne wisa. Ev zêdetir mesela win yanî herema em bêjin em wisa heremek nav em bikin mesela em bêjin nîzîkê gundê we derdora gundê we hûn jê re dijin çi wê menteqê? Ji wê menteqê em dibêjin aliyê Qarageçî mesela. Aliyê Qarageçiyê. Erê, aliyê Qarageçiyê dikeve em bibêjin. Çipinya wêran di gelek kila di kilamekî de jî heye û kilamê Sakîne Ayîbê Mamo Divê ji bira çipinya wêran bişewite, koka dara çipinya wêran. Ew di wî kilamî de jî eyne wa gundê girt divê çipinî ew bi gundê me bi xwe yî. Çi ne ev mesela naverokê wan yanî qoniyên ne yên kilaman. Mesela îro min ew kê xwendiye yanî ji kilama Şakiro Şakiroyê Nemir Xwedê rehma xwe lê bike. Di vir de mesela kilamên wî de ez lê dinêrim kilamên mesela yê evînê pir in. Rast. Lê ê kilamên yên şer jî zaf in. Erê şer ê. Lê şerê ku mesela yê kilam Şakiro dibêje mesela şerên yên dewleta jî hene lê yên eşîra yên mala jî hene. Yên qehremanan bibêjin. Ê we çawa ye mesela ê ku we tomar kiriye ku we berhev kiriye herema em bêjin Siweregê. Em bibên. Çi derkete pêşiya we yanî ha? Ayîbê Mistefê kilamê wî temamî li ser evînî em bibêjin ser dengbêjî va kilamê wî hebû. Mesela ji we wêdetir em bibê Şikrî Zol. Şikrî Zol ew jî niha li Söregê heykelê wî danîne. Gelek dengbêjekî baş bû. Ewa wî em bibêjin dengbêjiya wî temamî wî gil ser em bibêjin vanên qehremanên yên berên em bibên yên eşîra ev ê pêştir em bibên leşker yanê ne ji aliyê dewletê de em bibên ê qehreman li ser wan li ser mêrxasiyê em bibêjin. Kilamê wî gelekî wî li ser mêrxasiyê em bibê kilam derxistî mesela em bibê kilamê wî yê Bekiro. Bekirê Hesenê Hesê dibêje te gudar kiribe. Li ser wan em bibên, li ser Ebdurehîm Tirk mesela li ser wî kilam derxistine, li ser em bibên wîya derxistine. Yanî ser qehremaniyên wan, Erê li ser mêrxasiya wan. Ser mêrxasiya wan li wê şopê ew jî em bibêjin ewa wî weya yanî li ser mêrxasiyê û van mêrxasê em bibên berê xebata wî li ser wî. Yanî mesela xwe tê ku hûn li ewkekî binêrin ez dibêjim ya tu bêjî filan kes. Erê. Mesela te behsa îzol kir. E rast. Tu li yê wî binêrî tê zanibî ya ev ev kilam ne ya wî ye ji ber ku ew zêdetir ser vê meselê nasekine. Ya jî mesela ya apê te te got ne wisa? Erê. Te got apê mesela zêdetir ser ya evî ê evîniyê disekine. Erê. Ku yeka tu ya şer jê re tê ya bivînî ya jî yeka em bêjin cengê te dibêje wela ev ne ya wî ye yani ne wisa? Erê rast e. Em bibên Şopa xwe neguhertine yani ne wisa yani. Ew tiştekî wisa ye. Em bibê va tiştêka dibê mesela Şukrî zor rehmet kiriye. Em bibên va kilamê Bekiro, Bekirê Hesenê Hesên bibêjin. Tenê yanê di goreyê em bibên mezinê me na gotina wan ji pirs min ji wan pirsî mesela ji Ayîbê Mistefê wan em bibêjin apê me Ayîbê kî de heye. Yanê va kilamana ê wî bi xwe ne em bibê ê Bekir ew ê Şikrî Zol. Di de tarîha dibêm eynî ew jî di em bibên tarîha 1960ê de. Ji heya 1980 di wa arana de çêbûyî, de ka wê çaxê em bibên nivîskarê wî kî bû, kî nivîsandiyê, em bibên söz muzîka wî aydî kî ye? Ne diye, ne belî ye. Wa net ne belî ye. Belkî hene ne wisa? Tabî tabî îlla kî em bibên heye yanî. We çi hez dike? Mesela ya ku pêşî de xwend ev ya kî bû? Vaya em bibêjin. Zav êş bû ya, zav êş li ser, wisa êşeke zav mezin ser. Niha pirê em bibên miletê niha, gencê niha em bibên xortê niha tu pirs ke va kilamê wisa nizanin. Em bibê ew ji hemen Belkî qe nebihîstibin jî. Ew belkî nebihîstibin ji wê ew ê pir ciya jî zaten va kilamana ege em çawa dibê se vaya yekê dibê me nebihîstî va kilama. Ji çi? Ji ber ê gi şûn de mayî. Yanî em bibên pêşvaçûnek nebûyî yanî ji va kilamana. Belê belê. Hûn ê niha çi heye? We çi hezir kiriye? Di rêzê de çi heye? Di rêzê de Zeha tu jî dibêjî Zeha? Xeyalên tisî Zeha dê bibêje. Xeyalên tisî. Erê dîsa. Xeyalên dizî. Ha dizî. Em wer bibêjin hîn xweş dibe. Hûn dibên tisî? Tisî heye em bibên. Yani mesela diziyê re hûn dibêjin? Na. Na bi Kurdiya me em dibê dizî. Dizî dizî ye yani. Erê rast. Xeyalên dizî. Ev ya te ye belkî? Vaya ne ya min e, ew jî ya hevalekî min e, ew jî ne bi nav û deng yanî ne di em bên medya medyayê de ye. Ya ew mîş nebî ye dixwazim li vira derxim yanî bira wer gotin. Heyatê ye ew hevalê te? Erê erê heyatê ye şükür. Kî ye sa xwe xwe beşartiye navê xwe nabêje? Navê xwe. Ne tu bî ana ziha? Na. He? Na wele ne ez min jî wê girtin ferqa me min wer bi hev re îzatiye Hesên abê. Ew wele. Deka min godarî kin ka çi gotiye. Tê lêxî û tê bêjî ne soza. Erê ez ê lêxim ez ê bêjim abê. Deka kerem ke bira kes. Dîsa bûl me xeyalin dizî Bûne mêvanê şevên min Dîsa bûl me xeyalin dizî Bûne mêvanê şevên min. Pêl bi pêl xwe berdana te. Min dihelîn çavên xezalî. Pêl bi pêl xwe berdana te. Min dihelîn çavên xezalî. Min bibe ji van bajaran li van bajaran nebûm her perçeyek ji dilê min mazar. Min bibe ji van bajaran li van bajaran tenê bûm her perçeyek ji dilê min mazar. Her kerekek ji dilê min mazar. Di çavê xwe yê reş te Beşir hesreta dilê min. Di çavê xwe yê reş te Beşir hesreta dilê min. Destê min bigire keçê Min jî li van deran nehêle Destê min bigire bernede Min jî li van deran nehêle Min bibe ji van bajaran li van bajaran nebûm Her perçeyek ji dilê min mazar. Min bibe ji van bajaran li van bajaran tenê bûm. Her perçeyek ji dilê min mazar. Her perçeyek ji dilê min mazar. Ev hûn dernayên ew kê diçine sa û dernayên Daweta. Daweta û diçin naçine. Na. Daweta teklîf û ew tê em dernakin. Ji xwe re ê em jê hez bikin em bên ji me re degerlî bi Husên abê. Em der seba wan dibêjin yanî du sê kilamên bin dengbêjî dibê ji bo şerefa wî mesela em derin dibên xweş dibe. Ama bi hereketlî bi em ê bazdanê em nabêjin. Hereketî wan bibêjin govendî wa ew va tiştana em. Ne tarza we ye. Ne tarza me ye. Temamî ge evînî em bibêjin hevalek dostek heyî dawetek wî dibêjin hûn ê werin bibêjin kilamekî em bibê evînî we ya dengbêjî. Erê li hêla. Ji wê hingê ge ew jî nas bi dostek be em bibêjin em diçin yanî. Tabî min dîte mesela we di medyaya civakî de hûn Ji keviran re, ji bizinan re, ji karikan û dertên derve û lê dixin yani ne? Rastî rastî abi em ser derdikevin çem der bi şivana re dibê bi şivanê gundê xwe na re hêla aliyê Qeregê çi yê Qerecdax hêla Siwêregê em derin şivanê me em nas dikem ber çolê li ber pez çaya serêr çê dikem xwe re qilîba digirin mesela wîdewa digirin dibêjin gelek kêfa me bûye xweş tê. Ev na mesela Em bêjin coğrafyaya wê derkê. Mes tê ku siwerek dikeve bîra min, ew kevir dikevin bîra min. Kevirê kevirê reşê Qerejdaxê hene ya. Ew dikevin bîra min û zêdetir jî şivantiyê heye li wê derê. Şivantî rastî heye. Yanî bi zina karika filan bê van xwedî dikin. Ew wê ew kê dikeve bîra min. Yanî wê wê jiyanê dikeve bîra min. Mesela di wê jiyanê de xwe tê ku meriv li kilam û van strana meriv binêre. Yanî çima êş û azar derkeve? Êşeka evînê erbet temam derkeve. Yanî temam ew her derî heye. Lê zêdetir mesela ser xwezayiyê, ser doğayê, ser em bêjin giyayê, ser çiya miyayê filan bi kilam derketine ê kevin. Gotine mesela em bêjin xisûseten behsa çiyakî kirine ya jî behsa avekî kirine, çemekî kirine. Kilamê wir re heye mesela gelek kilam heye em bibêjin ser hatina buharê. Em bibêjin ser hatina buharê kilam derxistine. Xweş e buhar ne za cem we. Buhar gelek xweş e û em bibêjin her çem wa çaya serêr heywan em bibên mesela pez heye we yan bibên dewar heye ça serêr û û qarşiya te çem û muzîk û saz em bibêjin tembûr û û kilam gotin pir tiştekî xweş û pir ew e yanî bi xwe ji me ruhê min jû re ye. Her tembûr heye di kilamên kevin de. Yanî her tembûr hebîye yanî yosa yan jî misle weka yê em bêjin dengbêjê me yê kevin bê muzîk bîye tenê awaz bûne yanî. Em erbane em bibêjin mesela va tiştê we hebe ew di zatî de wê de jî em bibên ew Salha Endarî mesela hebû ew kilamê wê hîn kevn em bibêjin. Saha Endarê te got. Salha Endarî. Salha Endarî he. Di wê dönemê de em bibêjin aliyê me werba em bibê dengbêjî û kilamgotin erê ji bölge olarak em bibêjin yanê ji heft saliya wî de heta ku heftê saliya wî ji hundirê wî de eşqa em bibên kilamgotin û dengbêjî heye. Lê berê hinek fedî dikin, şerm dikin ji ber vê yekinê ku em bibêjin kilama bibêje ew bikin. Hinek jî em bê mesela mîra mîna me dibêjin yanê. Ha ê were em bibên mesela ew gavka dinê min got Salha Endarî di wê zemanê wê de em bibên ayla wê em bibêjin yanê mezinê wan a wek apê wê be heger gi birayê wê bin yanê wer zêde serbet nedihiştin em bibên diqeherîn gi boy qasê tu em bibên ewa dernekeve erê ew yeka jê heye em bibêjin. Belê Ahmet hinek di ewkê de tu dibînî wisa? Ava ya çemê ew te dî çem li ser. Ev kî ji çem e? Va çemê Çipiniyê. Ew te dî di kilamê em bibêjin. Çemê Çipiniyê. Erê di wî ewî de dibê awa Ayîbê Mistefê bû. Havalê me dikarin wisa bidin sekinandin. Mesela avîna ew dikarin bidin sekinandinê. Kî ev çi dinivîsîne? Ayî. Ayîbê Mamo Küçükbayrak. Ew di kilamê ewê de em bibêjin dengbêj nine. Sakîne Ayîbê Mamo mesela te dî ew kilam ji ser hatibû gotin li ser Çipiniyê mesela koka dara Çipiniya wêran ew gavka dinê gi kilamê gi derket çemê gi derket. Wa dara çi pinî em bê di wî çemî de bû. Belê evê xatîka me kî bû? Awaya Salha Endarî te dî min got ya. Ew bû Xwedê rehma xwe şa bike. Rehma xwe lê bike înşallah. Me wê me wê bi bîr anî. Ew kilam we hezir kiriye? Ji kilamê wê? Erê ji kilamê me ya çi piniyê dibe? Na. Me ji wê ew nekiriye. Em Hazir nekiriye. Kilamê wê ji belag em bibên kevn in pir şûndemayî ji zemanê berê qasê te ew kirine tu zane plaq in. Were em bibê net merî jê fehm nake. Yanî ji gotina e tu zatî tu têkevê di înternetê de derdikevin. Wer yanî net em bibêjin alintî ye net merî nikare ew bike yanî. Yanî ji ber ne qalîtebûna wekî deng ne wisa ne ji bo şîvê filan bê va yanî. Na ne ji bo şîvê temamî ji bo qalîtan bibêjin deng ji zeman berê zatî em bibên mîna niha wer teknolojî tune bû. Bi qasê tabetey basmiş dikir wê bi wê yekê ew dikirin. A ji wê şopê eyn min got ez ê ew bikim yanî ez ê kilamekî wê yekî dudiya ez ê ew bikim. Min çixwas gudar kir Ne mimkun e ne wisa? Nekir. Na. Nehatiye nivîsandinê jî? Na nehatiye ez çixwe ez min geriya min pirsî ji derdora ji hevala ji dosta nehatiye nivîsandin. A ji wê yekê merî. Lê di înternetê de heye ne wisa te got? Tabî tabî di înternetê de heye. Meriv çi dinivîsîne dertê te got? Mesela Salha Endarî tu yazî ki. Salha Endarê dertê. Erê. Ka ez ê hazir bikim. Erê. Tu wê heta ku hazir bikim û jî kilamekî bêjin. Tu hûn ê çi bêjin? Rast em ê bêjin. Em ê ja bibê her du çavê te birjê, rûyê te li ber min reş be. Ev kilam kilamekî xweş e. Tu bibêjî ge ê me yî çimkî hevalekî me yê Söregê ew jî tu bê wekî yazar e. Va kilama ê me yê. Wî ew kirî ji me re nivîsandiye em ê kilamê wî bibêjin. De ka kerem kir. Za dest pê kir. Her du çavê te birje rûyê te li ber min reş be. Her du çavê te birje rûyê te li ber min reş be. Ew nêrînên xayînî bibe bela serê te. Ew nêrînên xayînî bibe bela serê te. Min got hey ez wek dejim çend sal û zemanê min. Min got hey ez wek dejim çend sal û zemanê min. Ferman rabû serê min, ser û ber bû dinya min. Ferman rabû serê min, ser û ber bû dinya min. Her dem wê min xapandî xweliya mezin serê min. Her dem wê min xapandî xweliya giran serê min. Min got qey ez evîndar bi dildar û dilşad im. Min got qey ez evîndar bi dildar û dilşad im. Dildar ji min pir dûr bû her demê wê sxapandim. Hal bû dildar pir dûr bû her demê wê sxapandim. Her û baskêm şikestî çol û çiyaz gerandim. Her û baskêm şikestî çol û çiyaz gerandim. Xweş ya. Gelek spas abi. We vêna helandî ya. Spas abi. Way saet xweş ya. Sazî te akordayê tamam e nefsa? Tamam abi. Tamam e nefsa? Kê tine? Sapçek ji min re weka ku akordeka wê ew ku ye. Na. Ê. Na hey xweş e. Hey nefsa baş e. Kî destê min xudan dide tu zanî Husên avê. Ew hey hinkî sibela wî de hinkî de bi qey dengî. Ez jî ez jî xwe tê ku dest programê dikim ez dibêjim ya şika vê hewayê bije hinek germ bikin. Tê me bide 18 derece ji bo hinek birê makîne filan bêvan hene. Min ew kê dîte di Saliha Endarî min min dengê wê dîte. Di vê navberê de hinek mesaj jî hatine. Mesajên li gel mijara me. Ebdulqadir Urfayê ji mesaja gotiye kîrîvê min Ehmed û ji mala ji şûgala silav kiriye. Gotiye ti kes metoda Saliha Endarê nikare kilama bibêje. Na, zor e. Pirsa wî gotina wî ye ney şehr kesî ye. Niza merak kiriye haw. Rast gotinek rast e. Tu dura têkevî Saliha Endarî derdikeve. Wisa dibêje ne? He dirêj gelek dirêj gerek kura deqê wî çend deqe ye? Ev navê kilama wê ji re gotine Delal. Erê Delal. Pir kilamê wê hene. Pir kilamê wê hene. Pirê wî jî wenda bû em bibêjin yanê di kasetê berê de û plaqê berê de wenda bûn yanê. Rehmet kir. Rehmet kir. Çend sal berê viya Xwedê rehma xwe şa kir. Ev ji hêla Siweregê ye yan ji hêla wê ye? Tabi tabi ji eşîra Endariyayê ye. Siweregê bi wê wî dibê Salha Endarî em bê ji Siweregê ye yanê. Kes nasê wan aqrebayê wan hene nizanim ya. Tabi heye illa ki xalanê me na jî tên em xalê wan tên yanê erê aile dostiyê erê erê aile dostiyê me ye em xal û xwarz yê hev tên yanê. Zav zav nayê zanîn jî mesela zav xuya jî nake mesela dengbêjeka jin ne wisa? Erê. Li hêla we hene? Mîna min got gavka dinî berê di zemanê vê de pir dönemek mezin derbas bî di artê de em bibên pir sal derbas bûne di wê dönemê de ki gorî em bibên pîrka min wan got apê min yê mezina min ji wan pirsîn yanê got were em bibêjin apê wê em bibên Salha Endarî rehmetî apê wêna bibêjin ya birê wêna wê demê wer zêde îzin nedida ki em bibên gi plaqa bas mişkî yên ya gi kasêta derxe qarşî bû yanê A ji wê şopê pirê wê wenda bû qasêtê wê nan bibê plaqê wê na wê dêmemê wenda bûn yanî. Ew hevalê me jî ewk dîtine vîdeoyê wê hevalê me jî dîtine wê niha me fotrafê wê bidin. Ev ah ev e Salihe ne wisa? Erê. Erê rast e. E rast e. Evana kes kilamê wê nabêje. Na. Ew gotina gavkadinê yê mesaj şandibû, eyn gotina wî rast e, kilamê wî her kes nikane bibêje. Em bibêjin tam tu jê fehm nakî yanê bi wê Qeyda wê ne baş e yanî. Qeyda wê ne baş e, em bibê qelîta qeyda wê dişik li gorî. Plaqê wê hene mesela qesetê wê tune ne wisa? Tene ev vîdeoyê wan e hene? Hene ama ka em bibêjin em bibê va rîsipiyê mezinê berên em bibê ê ge meraqlî va plaq û qaset hîna li cem xwe wî hene erê hilan dibe rakiribe. Û xwe neganda wan yanî ne wisa? Te xwe neganda wan. Na, me nedî. Em ê dîsa Husêna bê yanê me Dewam e yanî, hêj hêj dewam e yanî. Salha Endarî jî em hinkê li ser her bawer im em îşella bi dest xwe xwin yanî de ewekî wê. Tarza wê qe mesela kes gotiye tarza ev zav vê vîdeoyê zav nekevne ez bawer im ya ne wisa? Vaya en son em bibêjin va wa hîna ku rehmet nekiribû erê. Di sê sal berê ez dibêjim ne wisa? Pênc sal şeş sal bû ya nebû di nava deh sala de yî di bê ewê de yî. Di wê ewê de hat kişandin. Oo civat jî maşallah pir ha. Civat aile ge ew in. Îja aile dostiyê me ne yanê eşîra wan em dostê hev in. Kes ji we re nabêje yaw ka hûn çi dikin çi îşê we bi vê re heye yaw. Dema ge. Hûn vana wan pere qezenc nakin hûn çi dikin ka werin werin salonê Dibêjin Husên abi pir dibêjin. Nabêjin vêna. Pir dibêjin. Hûn her du bira giştine hevdu çi ev ev melaqa we çi hewesa we. Meraqa me em bibêjin beklentiya me az vira werim li hinda te rûnim ji mir wek bergen di malê dinê kişî. Beklentiya min vayayî û dönema ewilî ke min nuh dest bi sazê kir bavê min diqeherî law digot va çi ye em bibêjin digot va ne meslegê me yî va nabe va saz û tenduristî û kilam gotin wer qarşî bû. Hê ne wê çaxê ne qarşî ye aniha. Na aniha rûbînî yek jan dibê herbîn ji me re çend kilama bibêje çend ewa bibêje. Bavê te ji kîja kilamê hez dike zêdetir yanî ji kîja Ew kilamê ke dawiya bernameyê de me got yê hereketî em ê wiya ji wîr diyarî bikin. Ew kilamê wî digot. Ew jî hereketî hez dike ew jî. Ewa kilaman kî werî kevn ew jî wek me em bibêjin kilamê kevn. Niha va deng delalê berê em bibêjin ê Ayîbê Mistefê em bibêjin Şakîro em bibê Salha Endarî meriv çiqas gudarî dike meriv jê têr nabe. Mîna gavka dinî min berê got. Hinek kilam mesela ew bi xwe ez hinka dinivîsinim yazî dikim li ser evînî mesela carek du du sisê ez dibêm ez jê eciz dibim. Yanî em bibên maziyek wî û ewek wî tune. Ew ê her heta ku derê vê ewka we? Heya ku. Hûn heta ku derê zarok kir? Heta ku heta ku diya zaroka bêje ya bas e. Erê rastî ye ew ê dewam bike. Ew ê dewam bike. Yani he dewam e wisa. Dewam. Ji ber ku heqeten jî divê hinek li dû van tişta herin yanî. Ahmet Zahid ne wisa? Yanî dernekeve olê mesela ana belkî yani ana mesela gelek ez bi qîmeta wê dizanim ji ber ku heke em nexin bin qeydê ew ê wenda bibe yani berze bibe. Mesela van qeydê me yên YouTubeê tune bine belkî ana belkî ana me nikaribû me nikaribû nîşan bidane yani. Rast rast. Apekî te heye ew jî dibêje ne wisa kilama dibêje Ayîbê Mistefê. Vîdeoya wî jî ez bawer im li cem me heye. Vîdeoya wî erê me ew kiribû ew ê. De ka bira vîdeoyê were em godarî bikin cam hinek behsa wî bikin. Ew jî dengî wî xweş e. Ez xezala çavê Mêrdînê lê wayê xezala wayê. Te delavê xwe çêkirî li ava zerganê memelê xwe çêkirî li qursa takela Nisêbînê. Ê xezala nakim terka qedehê çavê te riş û bilik. Anne, bundan sürmüyordu. Anne, şşş, anne, Ay heyanê bundan min kevin. sürmüyordu. Anne, Kıvırtıka çavê min kes û ralê xavê sabûnê yê xezalê wayê yê çavreşê lê wayê. Xezalam Xezalim xezala çekê spî me Ordigim ordiga kanî ku golan li wî pî me Îsal heft sal e Gezer Eliyê Beyê koçer bû seba xatirê sirra dila xwe ya kincî min lê wayê Çavreşê lê wayê. Ev wisa dewam dike ez bawer dim. Ev vê qeydê kî girte? Va qeyda. Qeydeke yek ji malbatê girtiye. Ji malbatê girtiye. Ev apê te ye Eyîbê Mistefê. Erê Eyîbê Mistefê. Eyîbê keçik Niha me temaşe dike ez bawer im. Weleh ulek niha li me temaşe dike erê. Binê me me te bi bîr anî ha. Erê me ew dîsa derxist holê. Ew ji malbata ji ber ku apê apê te ye ji malbata wan kesê em bêjin wisa dengxweş ye jê. Dengxweş di TRT'ê de di TRT'ê de em bibêjin Mîthat Küçükbayrak ew di yên tirkî bi zimanê tirkî ew heye di radyoyê de ew jî yani soy ismî wî em bibên Küçükbayrak Mîthat Küçükbayrak ew heye. A tenê ew heye. Saeta we xweş ya. Ka hûn ê çi ji me re bêjin we çi hezir kiriye ez dixwazim hinek jî wisa kilamên yên ku we hazir kiriye berhev kiriye hûn wan jî bêjin. Bibêjin. Yek. Çi heye di rêzê de? Dil ber dilê min pir şîrîn e. Ev jî silov e. Îro tev silov e ne wisa? Rastî ye. Îro me qehra dilê xwe me zêde kin. Em ê zêde kin. Ber ber heye. Dike kirin. Ez ê bêjim bibêm lê lê li her saetê li ser te. Ez ê bêjim bibêm lê lê her saetê li ser te. Tu li ber dilê min pir şîrîn î, ji bîr nakim evîna te, ji bîr nakim evîna te. Îro çend roj tu melûl î, ka û kêf û henekê te, ka û ciwa te tê de, ka û şîrîn kenê te. Îro çend roj tu melûl î, ka û kêf û henekê te, ka û ciwa te tê de, ka û şîrîn kenê te. Te zirav ka bewlê çavê te Her dem li ber çavê min e Bi hejmar bû guliyê te Bi hejmar bû guliyê te. Dil û herdu çav mirine Dil dixwaze bi dîtina te Bi soz derketim jar girkî Îro ketime agirê te Îro çend roj tu melûlî Kaw kêf û henekê te Kaw ciwa te tê de Kaw şîrîn kenê te. Heger dil dêşe bêje min xweş doxtor im ji bo te. Heger dil dêşe bêje min xweş doxtor im ji bo te. Zê derman kim kul û derd û ew bêrînê dilê te. Ew bêrînê dilê te. Xêr nexwazin ê dixwazin dûr bikin hev min û te. Lê bawer ke dil min nema rih bû ew jî spartiyê te. Xêr nexwazin ê dixwazin dûr bikin hev min û te. Lê bawer ke dil min nema rih bû ew jî spartiyê te. Îro çend roj tu melûlî ka û kêf û henekê te ka û ciwa te tê de ka û şîrîn kenê te. Saeta we xweş ye. Spas abim spas. Te heb birayê wisa delal bi hevdu ra dibêjin walla min min pir kêm dîtiye yanê ha ez bawerim wî jî ne wisa te heb bira û weke hem hem meqam û dengê wan jî nêzîkê hevdu. Saeta we xweş. Spas gelek spas abim. Zaf mesaj hatine. Pir hema pir hatine yanî. Hebkî di heba wisa min navê de dît. Mahmut Bayraktar. Xwarziyê me ye. Xwarziyê we ye? Gotiye vê şeveqa hanê li mehella me de esnafê me hemû rûniştî ne û em li we sêr dikin. Em ji hemiya re silavê xwe dişînin, gelek spas dikin. Gotine bira daxwazeka me heye van her du xortê me saza xwe û mîkrofona xwe bernedin û dest bi vê çanda xwe dewam bikin. Seheta te xweş be. Gotiye van stranê ku hûn dibêjin Bêguman hem êş di nava wan de heye hem jî şîn heye, şahî heye. Silavê xwe ez ji her du xortan re dikim, ji Mûşê mesaj me re avêtine. Gelek spas. Hecî Mihemedê Termîlî gotine em ji wî re jî divê em bibîranîna wî jî bikin. Hinek behsa Faris kirine. Faris bavê Fîraz kirine. Ji Şirnexê jî hevalê me Mahmûd mesaj min re şandiye ew jî niha li me temaşe dikin saeta we jî xweş be. Ji Kobanê mesaj hatine. Gotine zimanê me û yên Siweregiya nêzîkê hevdû ye wek ku Kobanî ne vanakê xeber didin. Ne ji Kobanê ama Siweregê ne. Silav û rêzê xwe ji wan re jî şînabin. Ser sera ser çava re gotiye Ez hêvî dikim evan gencê me van mîkrofonê xwe bernedin, tembûra xwe bernedin û li dû vê helwesta xwe bin. Ev jî ji Almanyayê hatiye mesaj ji we re. Gelek Siba te bi xêr be gotiye ji Swêdê ez mesaj dişînim. Vê meseleya vîrusê ancax bi moralê xiras bibe gotiye. Û moralê me zêde kir gotiye ji Swêdê. İsweç. Saeta we gelek mesaj hatin hema min navê de hema min hilbijarte. Hêj hin zêdetir bûn. Silav û rêzê xwe ji gişar dişînim. Ser sera ser çava re. Min gelek ji we hez kir. Min gelek ji xebata we jî hez kir. Ji hemî temaşevanan re ê ku me niha temaşe dikin TRT Kurdî em ji hemîya re silavê xwe dişînin gelek spas dikin. Ser sera ser çava re spasiya we jî dikim. Vê xebata we min cara di programê de min gotibû. Min gotibû binê wê xebata xwe hûn dewam bikin ez ê we disa bikim mêvan. Erê rast. Dîsa ser sozê xwe me ez. Gelek Vê ji ber ku hinek wek bêjin dengbêjê me mane, stranbêjê me mane. Divê em wan jî derxin, em em wan jî tomar bikin, qeyd bikin. Heta em formeke nû em ji wan re çêbikin da ku belkî ji we re hezkirinê û kesên wisa em bêjin nav û dengên wisa em bêjin bi bi milyonan kes li diwan in belkî ew bêjin wan kilama derkeve holê weka kilamên radyoya Êrîvanê mesela niha nû formeka nû didinê û niha em îcar ji zêdetir em em genc ji wan hez dikin. Min jî xwe kir genc di vê navberê de. Kewn Rihayê de li Urfayê li Siweregê me behsa Fîraz nekir. Fîraz ji gir ji heqê wî de wir zêde bîlgiya min tune yê eva kilamana ji ber ê wî kevn bana kilamê yanê. Fariz bavê Fîraz. Erê. Ne wisa? Erê. Ev dengbêj e? Dengbêj e ne ji Tirkiyeyê got zanebûna ge ez zanim ez dîsa Te xwe gandiye yanê erê. A ez wer zanim heq xwe zanim yanê kilamê wî dî zatî ge înternetê de tu têkevê derdikevin yanê. Li hêla we zêdetir kîja mesela têne gotinê van kilamên yên ewkê yê ku we tomar kiriye? Delalê Qarageçî heye em bibêjin pir kilam heye em bibên mesela Delalê Qarageçî heye Delalay heye em bibêjin pir hene yanê. Cara dinê hûn hatibûn we gotibû ya îşte kilamek ser yekî hatiye gotinê îşte ser wê xanimeke jineke hatiye gotinê îşte nava wan de gengeşî çêbiye filan bi yanî ev kilamên ku têne gotinê hinek hatine qedexekirinê ne wisa hatine yasaqkirinê yanî. Hatine yasaqkirin mesela em bibêjin Dogrisiya wî mesela em bibêjin ew kilamê Sakîna Ayîbê Mamo, Sakîna Ayîbê Mamo meta bavê min a heq e. Belê. Ji wê derê de em bibêjin pir kesî we rastiya we em bibêjin wa wa nedî. Bi xwe çavê xwe mesela pîrka min sax e em bibên apê min wan ji gorî min ji wan pirsî em bibêjin rastiya wê. Yanî rastiya wê min fehm kirî û got ez derketime vira bibêjim. Di kilam de pir tişt tê gotin, dibê Sînan gotiye Sakîne ez ê bibim zan Sakîne bûyî mahsiyek ji mahsiyê gola Heymo Hedê diya tora avêtin girtin va tiştana ekleme ne. Tiştekî wisa tune ye. Em bibêjim tew li zemanê berê yanê gorî em bibêjim pîrka min got hezkirin û evînî tiştekî em bibêjin mînak ya sax bû. Belê. Ev tişta ku wê çayê ku wer derketa ortê pir tiştê ne baş ew ê çêbibiya. Belê belê. Yanê kesî weya nedî em bibêjin. Tiştê wê hatiye belkî hatiye bi nivîsandin. Yani em bibêjin tiştên ve xwestin erê wê çayê em bibêjin Sînan xwestibû vana gotibû kîrvatî em bibêjin di donema wê çayê şêx û em bibêjin qocê melê wê zemanî got zewaca kîrva li hev nabe. Vana nedan hev wî şeklê qediya ew çû cem dan hinkê din a dan ereba Sakîne. Yani em bibêjin Sînan pê re çûbe hinda dengbêja ge eşqa xwe evîna xwe gotibin li ser wan kilam derxistibin yani pir ekleme çêwî yê yani ji wan wana de. Ji ber ku mesela ev çawa ye mesela kilama de yani sal sera derbas dibe hinekî din ji xwe re li gora xwe zêde dikin ev vana jî dibin yani û li kilamê ku hatine qedexekirin jî bêguman hene ser hinek mesele û bûyeran. Saeta we xweş. Pîrka min emrê wê dora heştê ye. Gohîna wê çaxê nayê bîra me. Pir ber bî min de got. Ma got tiştekî wer wî zemanê berê tu jî ji hêla aliyê me yî tu zane çawa ye. Em bibêjin wer di wê dönemê de hezkirin û evînî eşq em bibêjin ne tiştekî serbest bû. Got wê çaxê wer rastiya derketa ortê pir tiştê nebaş e wî bibiya. Saeta we xweş be ya. Mala we ava be. Ahmed û Zehat hêvî dikim û dewam bikin. Xebatê we pêş de çûn ez ê we disa bikim mêvan. Li vir soz ez didim we. Heke hûn jî soz bidin min em ê bigihîjin hev do dîsa. Tu kînga bibî Husên abi em hazir e. Saeta we xweş. Mala we ava be. Me gotibû em ê bi kilameke wisa em ê hem potporiyê jî pê ve deynin û filan bê kilama me ya dawî. Çêdibe? De ka jî xatirê xwe bixwazim çêdibe? Çêdibe. Temaşevan nêja em hatin dawiya bernamê. Bi kilameke wisa hem evînî heye, hem eşq heye tê de, hem hereket heye. Ji hinek moralê xwe, motîvasyona xwe, psîkolojiya xwe rast kirin wisa baş bû. Dika kerem kin. Birakên delal. Xwezî ber maliya min dosta mî çav belek ba. Tizbiyam ew biskê tey zêrî xelek ba. Xwezî ber maliya min dosta mî çav belek ba. Tizbiyam ew biskê tey zêrî xelek ba. Bira emrêm yek roj û yek şevek ba. Wez çi bikim yildiz sebram qet bê te nayê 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 sebra min nayê sebra min nayê. Roja got birin yildiz rast ez êşiyam. Birîna min bû yildiz xwe nedihesiyam. Roja got birin yildiz rast ez êşiyam. Birîna min bû yildiz xwe nedihesiyam. Êşa goşte ket nava rih û hestiyam. Hew karim bêjim yildiz sebra min nayê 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 sebra min nayê sebra min nayê. Bîra min naçe yildiz ew dem û dewran. Ber çavê min e yildiz ew kêf û seyran. Ji bîra min naçe yildiz ew dem û dewran. Ber çavê min e yildiz ew kêf û seyran. Tu çû te dil bir yildiz maye ev ziman. Ji derdê eşqa te yildiz bûme tembûrvan. Welle sebra min yildiz qet bê te nayê nayê.